Belê dem baş xwişk û birayê ezîz hêjayê delal. Em ê bîdar reşa we xweş bê. Em dixwazin îro ji we re îro em derkevin ser beşê zendî, em derketin ji bo em îro tişt ne bidin diyarkirin. Em xwazin ku pêşî sexêretina we dikin, Xwedan Mesîha bereket û pîroz kê, hêvîdar rewşa we xweş bê. Belê em em dixwazin îro ser îxtîbar yanî ji kê serhatiya xwîşka me Felek em bidin diyarkirin û em dixwazin ku hûn ji kê tevayî vê îxtîbarê bin gelo çima miletê me Kurd baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînê. Em dixwazin li ber vê ser vî sebebê ha bînin ser ziman, gelo Îsa Mesîh kî ye? Gelo Îsa Mesîh ji mirovê dinyayê teva kê? Ya Îsa Mesîh diyanet a yan ji kê? Em dixwazin îro bidin famkirin gelo çima em baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînin? Xwîşka me Felek ji kê? Keçek Kurd a. Dixwaze îro ew ji kê teveyî îxtîbarê bibê û îxtîbara xwe bêjê. Çima ji ber ku ew jî ji miletê xwe hez dike, dixwaze mizgîniyê bide miletê xwe û çima xwedan ji me miletê Kurd yanî daxwazî ji bo me çi ye em miletê Kurd em çima em baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînin, ser çi em baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînin, çima em tên pey baweriya xwedan Îsa Mesîh. Ji ber wê kişkî ez xwazim îro bidim famkirin yanî ku em di gava ku em şadebûnê xwe didin yan jî ki em em tînin ser ziman Îsa Mesîh em dixwazin vî tiştî tim şîrove bikin ku em hatine yanî ji bo miletê xwe jî ki miletê tevahiya cîhanê jî ki em pîroziyê ji wan dixwazin ku Xwedan Mesîh wan bereket û pîroz bike ji ber ku hemû mirov jî ki hewcedariya wan bi hezkirinê heye û hezkirin jî kê Xwedê ya em pirtûka pîroz dibêjî û ya herî ji xwe taybet jî kê mirov hewcedariya azadî ye. Azadî yanî ne ku em bêjin azadî bi peraya, azadî bi malê dinyayê ya, azadî bi pîreke yanî bi zilama ya, ne azadî bi Xwedê ya, Xwedê azad a. Xweda Mesîh azadî ji bo me aniye, ew serokê azadî ye, ew hat ji bo me teve jî kê diyar kir azadî çi ye, hezkirin çi ye, lêborandin çi ye. Rastî çi ye? Ji ber wê jî em dixwazin îro xwişka me Felek em spasiya Xweda Mesîh kin ji bo te jî kî. Tu bi xêr hatî xwişka min Felek. Gelek kêfxweş im îro jî kî tu tevey civîna me bûyî. Berekata Xweda Mesîh te bê û li malbata te tev de xwe amnî delal. Spas. Xwişka Felek ez xwazim pêşî tu xwe bidê naskirin. Tu xelkê ku derî, tu ji kurî, tu ji ku dê hatî. Dikarê bi xêra xwe got dikaribê got ne zehmet bê xwe bidê naskirin. Dem baş birê Elî, dema te pîrozî be û ez dua dikim hûn di xêr û xweşiyê de bin û pîroziya Xweda de bimeşin. Ez feleke ji Sûriyê me, Kurdê Efrînê me. Ez di malbata ku Êzdî de mezin bûm. Malbata ku bi diyanetê xwe ve girêdayî bû. Gor gotinê Xweda wekî gor û diyanetê diêşiyan bi rojeyî û bi îbadetî bi her tiştî ye di wê malbetê de mezin bûm. Lê şikir ji Xweda re piştî wî Xweda ez xelas kirim. Berê hingî xwişka Felek jiyana te li Efrînê çawa we derbas dikir yanî baweriya te ez bêjim te çawa baweriya xwe derbas dikir wexta ku tu hê li Efrînê li welat Te wî dê baweriya xwe çawa derbas dikir li yanî te dua dikir te çi yanî baweriya te çi bû? Baweriya min Xwedê xwe Tawusî Melek û Şêx Hadî û Şêx Mend bû. Baweriya min ev bû. Ez gor vê baweriyê ez mezin bûm. Em bi eydê girêdayî bûn, bi qurbanê eydê va girêdayî bûn, bi rojê va girêdayî bûn, çel horê Şêx Hadî va girêdayî bûn û bav kalê min jî destpêkê de bi baweriyê va mekin girêdayî bûn. Lê ewna nezanî bûn gor diyaneta Êzdî malê bavê min em xudanê Tac û Heleyê Şêx Hadî bûn. Gor gotinê Êzdî wisa dibêje lê ez di baweriyê mekin de ez mezin bûm û tirsê Xwedê pir zikî bav diyê min de pir hebû û ji hêza Xweda ditirsiyan ya. Yanî xof hebû, xofa Xwedê hebû lê gelo dua te dikir, wexta te dua dikir ne wisa ye? Bi rastî min dua dikir, ez diçûm hizûra Xweda. Pir carî ez digiriyam, pir carî min ban dikir. Lê ez pê dihesîm gorî haqasa me rotîn dimeşand em li gor adetê ji me re danîne me dimeşand lê ez pê dihesîm tiştek azil heye min ji Xweda bi dûr dixîne. Tiştek heye wekî lanetek li ser min e lê ez nizanim ew çi ye. Yani gelekî pirsîna min jî hebû. Belê mesele çi bû yanî? Çima yani te dua dikir, te rojî digirtin û te diyanet Her tişt. Yani te diyaneta xwe pêş ve bir bes çi di jiyana te de bû? Tu yanî çi astengê te hebûn? Barê te giran çi bû? Her tişt barê min giran bû. Tirsa min a tevî mezin min digot çima em pêxemberê hemiya hene a me êzdî tune ye, rêberê me tune ye. Astengiya min ege min dixwast ez ê kur bi diyanetê ve biçim, ege min şêxa dipirsîn, me dixwazî em diketine çişkê kurbînê diyanetê, cewab min nedidiya. Ez digeriyam, pir gelek pirsê me hebûn, çima em tevî êzdî ne, xêre şêx û mirî ji hev dinabin. Çima feqîr û şêxê ji hev dinabin. Digotin eva hed û sed daniye. Yani gelek pirsîn hebû, gelek tişt hebû lê cewab min jê re nedidî. Îşaret istifham hebû lê min nedidî. Lê bes ê par me digot em yani em xofê Xwedê, em Xwedê razî bikin. Her tişt her tişt me dikir, me dixwest em Xwedê razî bikin, Xweda ji me razî be. Belê belê. Yanî di vir de navbera te û Xwedê de gava te dua dikir, te rojî digirt, navbera te û Xwedê dostanî hebû? Na. Xwedê li ezmane ye, ez li rûyê erdê me. Ji ber ku Xweda li padşahiyê xwe ye, ez ebîd im. Û ortê ebîd û padşah dostliqî nîne. Lê ez tim Ya bêje. Kerem ke kerem. Yani dostliqiya min û Xuda wekî niha ez tê de wê çaxê tune bû. Ez zanim Xuda Xudan hêz e, Xuda tirsê xwe pir e lê dostliqiyê wekî niha bav û qîz, bav û law tune bû. Na. Fikir de yanî mirov dua dike, rojî digirê ji bo navberayî Xwedê danû standin werê kirin. Ne wisa ye? Ya, bes ez tiştekî ez dixwazim bibêjim, daxê em duayê dikin, em dixwazin em ji Xwedê ve nêzîk bibin. Belê. Em duayê dikin, em dixwazin em bi Xwedê ve werin girêdan. Lê berê min nizanî, wê çaxê min nizanî, lê niha ez zanim. Lê ev gunek heye, mirov nikane pêkê Xwedê, eger Xweda ji cem xwe de mirov negîne xwe. Me dua dikir, yanî selamekî ne ne heqîqetî ye rastî bû erê selametekî wextê bû saetek du saet lê ew selameta piştî wê diçû ne wekî niha Îsayê Mesîh selam heta dawiyê selametî da me. Yanî te rojekê dengê Xweda kir yan jî kê gelê xelkê me dibê Xwedê dûr e, Xwedê li ezman e, em li erdê ne, kes nikarê dengî bibihîzê. Lê ez vî tiştî ez zanim 100% ev ne rast e, ji ber ku Xwedê Xwedê ne li derekê rûniştiye, Xweda rih e wek Îsa Mesîh dibê ez li her derî me û ez gel we me heta dawiya dinyayê jî kî. Xwişka Belek wexta ku te rojî digirtin dua dikirin te rojekê pêş nayî kir. Rojekê min çi kir? Yanî te te hes yanî navbera te wî de te pêş na Xweda kir yan jî kê tiştek ji te re hat yan jî kê em bêjin te yanî nasîtiya te wî çi hebû di wê demê de çima nebû? Ez Ez nasitiya min û Xweda ez gelek jê ditirsiyam. Belê, xof gelek Ez gelek ji Xweda ditirsiyam. Xweda Xwedayê uqûbetê ye. Hajêke te şaşbûnê bike te here dîwarê cehennemê. Hajêke ez tim tirs yanî ez daxê îbadetiyê ji Xweda re dikim ne ji hezkirin. Ji ber ku ez jê ditirsim. Ne ez ji ber ku ez jê va nêzîk im, ji ber ku ez ji qanûnê wî ditirsim, ez ji hêzê wî ditirsim. Dostliqiya min û Xuda çawa kê çê bibe eger ez nizanim Xuda çi ji min dixwaze wekî niha ez zanim. Wê çaxê bes vê bike wekî şerîetê vê bike vê va qewanînê ez kê Xwedê razî bikim lê ez nika Xwedê razî bikim tim Em difikirîyam ço Xwedê razî bikin, ço em gor gotinê Xwedê bimeşin. Lê wê çaxê jî yanî em niha ez vegerim pir tişt hebû gotin jî me nizanî. Ekekê Xwedê razî bikim lê derewî heye. Ekê Xwedê razî bikim sondxwarin heye. Ekê Xwedê razî bikim bextewarî heye. Ez nika Xwedê razî bikim. Nefsbilindî heye. Razîkirina Xweda ne wisa ye. Ne ez rojiyê bigirim, ne ez sedeqê derxim, ne ez herim ez yanî bi tiştî niha dibêjin ez herim bi kevira û bi. Keskê û filanî bi mezara Xwedê razî bikin. Yanî ez diçûm têbîrê min Cemil gund û hemû mentiqê Efrîn zaret hebûn. Şêx Berkat zaretê Henên Evdirehmên ev zaret tevî hebûn. Em diçûn kevirê biçûk me bi dîhêr va dileziqand. Ya Xweda tu ev kevir di rêyê kevir de Xwedakê Xwedakê miradî min bike. Miradî min bike. Eger kevirî min bi dîhêr va girt miradî min be Xweda soz de. Keskê qumaş dardixist me bi darê dixist eva em xwe çedikine vê vê tiştî em xwe çedikine hizûra Xuda bi vê yekê me em dipirsîn eger em diçûn qapî zaretê berî me etebê axê maç dikir etebê qêpi maç dikir em wê yekê Xuda razî dikin lê Xuda ne di wî cî de Xuda li her cî ye û berî her cî di dilê me de ye ev yeka em pê dihesîn me digot em Xwedê razî dikin lê razîkirina Xuda ne wisa bû. Amîn. Yani tu dibêjî yanî got Xwedan yanî navbera te Xwedê de qet dostanî nebû, te rojî digirtin, te dua kirin û rojekê te pêjina wî jî nekir, dengê wî jî nehat û rojekê yanî ev Xweda pir dûr bû ji te, tu ji Xwedê pir dûr bûyî û navbera te Xwedê dostanî nebû, tu her dimay cihê xwe de, te eyb çêdikirin, yanî te çi dikir her jikê texyirat di heyata de yanî guharandin nebû, tiştek çê nebû. Ez sevê hefta bûm, hevalê min mektebê hebû gelek pirsê me hebûn. Min dixwest ez qewlê bielimim. Qewlê ma êzdî ji ber ku êzdî me em di bin îbadê de mezin bûn û 73 ferman wê çaxê hatin û hinda bûn û wekî ji me re wan. Eger min digot ez kê bielimim digot tu nika bielimî. Tu şoregê şaş bikî te here cehenimê. Yani copy paste. Ez dipirsîm ya Rabbî eke çû heviz bikim qidretê min tune ye. Wekî niha em bêjin tu nika heviz bikî. Pir tirsê me heb pirsê me hebûn. Ege ez dipirsiyam digojin pirsê mir digotin pirsê te pir e. Fe ev tişta jî îş sebebê min îro ez bawermendê Xweda Îsayê Mesîh im. Ji ber ku ez rastiyê digeriyam pir tirsê digo hên biçûkê tu mezin bibê tu bilyan bibê tu şaşbûnê nekê hêdina wê çaxê tê zanibê. Ya û belkî ez mirim e biçûk im. Ez ê ço herim ba Xweda, ez ço herim ba Xweda, ez nizanim, ez kor im. Yanî fikra te hebû rojekê tu bimirî rihê te bi ku herî? Ev fikra te hebû? Ez ji vê ditirsîm. Ez pir ji vê ditirsîm. Belê belê. Lê ez dipirsiyam, min digot xêr e hemû ge pêxemberê xwe hene. Ka pêxemberê me, ka rêberê me. Eger biçim ba şêx, şêx bi xwe nizane. Lê di kitêbê de niha dibêje kor nikane ê kor bimeşîne ji ber ku her di kor tegê werim. Ne hew zane ne ez zanim. Yani di vir de jî kî yani heta em bêjin diyanet qas nizanê niha tişt berpirsyarê diyaneta jî tu bipirsî kur jî diyanetê de tu bi îro tu bimirî tu yarê ku derê ew nizanê. Ji ber ku diyaneta ji mir digotin ji mir digotin ege emelî te rind be Te herê rihê te herê qendîlê riha lê ge emelî te ne rind be e herê heywana û tiştî ne baş. Ez ditirsiyam ya Xuda e biçûk bûm yanî ev hetanî ez bilyan bûm ege ez emel eke ço te razî bikim. Eke ço Xuda razî. Ev yanî ev ev xwe jî kî ev em bêjin fêrkirin û hînkirina Bûdaya dibêjê. Ez dizanim niha ez dizanim. Belê ê kevê ber heywana te bimirê te qencî kirbê tê te pîsî kirbê tê lê emelê xwe wek mêzîna xedrewata yanî em bêjin wê were mêzînkirin qencî û nebaşiyê te. Na xwişka felek belê yanî di vir de tê diyarkirin gava te êzîdî bûyî û li Efrînê wan te ke wek keça Kurd te jiyana xwe derbas dikir bi rojî bi erf û adet û eyd her tişt te dikir Bes rojekî jikî te dengê Xweda nekir, hezkirin nebû, azatî nebû, rastî nebû, Xweda tu ji Xwedê ditirsiyayî, ev qetiş hatin fêmkirin. Îro tu çi bawer dikî xwîşka Felek? Ez bawermendê Xwedayê zindî Îsayê Mesîh ez bawer dikim ji ber ku ez zanim hew Xwedayê zindî ye îro jî. Çima Îsa Mesîh? Çima ji ber ku kitab nîşan dide Îsayê Mesîh ew rihê Xweda ye. Ew Xweda bi xwe ye. Niha ez dibêjim navbere navberê min û Xweda de dostliqî tune bû. Ji ber ku di kitêbê de dibêje em gîş gune çêbûn. Em tevî gunekar in. Û ev gune jî sebebê dûrbûnê min û Xweda ye. Ez ê banekimê lê ez Xwedê dirûst nas nakim. Ez banê dikimê lê ew dengê min nabihîse ji ber ku ez ne navî wî rastî ez ban dikim. Ez Xweda zanim min bîstiye lê dostliqiya min û wî va tune. Lê ez ez wî nasim lê ez nizam fikrê Xweda. Ez nizam rêya Xweda rastî. Lê îro daxê min bawer kir û ez zanim Îsayê Mesîh dengê min dibihîse. Ez zanim Xweda ji bo wiqasa ji min hez kir. Ji bo min Îsa şande ser dinê hev Azêlê ortê min û xwe de wî rakir ji ber ku ez qulekî mehdûd im ez nikanim xwe bi xwe dagînim ne bi rojiyê ne bi îd û erefata ne bi qurbanê ne ji ber gunehê bi xwe ve ez qurbana ger kim heywan nikane gunehê mirov rake tenê mirov kane gunehê mirov rake li çaxê Îsa Mesîh hat gunehê min rakir û ew gunehê min paqij kir. Xwişka Felek, çi bû sebeba baweriya te, te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, sebeb çi bû? Bi rastî min Îsa team kir. Min karê wî team kir, min rometa wî dî. Te çawa bihîst ser Îsa Mesîh der destpêkê, yanî em dixwazin zanibin çawa te Îsa Mesîh nas kir destpêkê ve, dixwaze wê çêtir diyar biba yanî got ez yanî te hêna ji te re got te çawa yanî Xweda Mesîh nas kir? Bi rastî yanî ez berî niha 12 sal û dera sala 13 ez di fetragê de bûm zariyê min tune bûn ev bi tenê bûm wextê min gelek vala bû. Zewicî bûyî? Ez bûkê ecer bûm yanê zarî tune bûn hîna. Ez derketim Libnanê. Ez derketim Libnanê piştî heyvegê lê bes ez berî wê jî bibêjim ez dixwazim ez dixwazim vê nîşan bidim lê ez nikanim vênê veşêrim. Şeva dewetê min xaltiya min ew bawermend e ji ji zû da va. Got felek ez dixwazim ez ji we re duayê bikim zewaciya we pîrozî bikim bi navê Îsayê Mesîh xaltiya min. Ew bawermendê Îsa. Bawervan bû ne wisa ye. Erê. Tamam. Rabû xaltiya min e meta îmade. Min got xaltî ez dixwazim yanî pîroztiyê ez bistînim. Ji ber ku gor diyanetê êzdî dibêjin em bi hemû diyaneta îman dikin. Belê, belê. Yani cem mişkile tine ege ço ez bi îslametiyê bawer dikim ez yani ev mişkile li bo çaxê li ba min tine bû. Min got ez dixwazim tu duayê bikî. Lê morxin stran gotin û dua kirin wê çaxê ez pê hesiyam ino barekî giran ser min rabû û bi rastî jî wê çaxê ez ezmaga mekin de bûm çaxa dewetê min bavê min di xestê de bûm kes dor min tine ez hewceyê hêviyê bûm hewceyê bi hesiyê dil bûm. Belê. Û piştî wê çend roja ez derketim Libnanê. Xwişka zilamê min ew ya hevalê wê heye dawet kir got em biçin dêrê jî di ber malê min de ye. Belê belê. Di ber malê min de ye got em biçin dêrê. Ez çûme dêrê ji ber ku ez gor qewanînê û îmanê êzdî ez mekinim hewa daket jêr nişt min got eva ne ciyê min e. Ez derketim derve ez nika rûniştam min got kengê te xelas kir tê werê ez ê bi te re vegerim. Min qebûl nekin. Li ber min gerê min got ez rica ji te dikim ez nikarim. Çaxê min dengê morxa 20 û dengê stranê ruhanî 20 tiştekî ji min re got rabe derkeve derva. Ez nikar vir bisekinim. Ez derketim derva vegeriyam lê piştî ez hatim mal roja dî eke here tiştek li cem wan li dêrê programek heye der got ez dixwazim tu bi min re here. Ez çûm lê wê rojê ez gelek westiya bûm. Belê. Ez keça bavê xwe tevî mezin im û bavê min di ber candanê de bû. Belê. Wê çaxê ez digeriyam ino ya Xweda tu bavê min çê bike. Bes bavê min çê bike ino em hewceyê xwişk û birayê me hemû biçûk in tu bavê min rehet bike. Belê. Tiştek ya kişandim ez çûm cem pastor Sikînî min got ez tiştekî ji te dixwazim. Belê. Got çi min got ez dixwazim tu ji bo bavê min dua bikî. Pirsa ewel ji min pirsî got tu Îsa nas dikî? Min got ez zanim. Ji ber ku kitab kitabê ay Încîl min dixwend ne kitêba pîroz min got ez dizanim. Lê baweriya min e yeqîn pêva tune ye. Ez dixwînim bes ez kê zanibim. Rabû got ez ê jê re dua bikim lê ez dixwazim tu dilê xwe vekî. Got tu hazir î dilê xwe ji Îsa re vekî? Min got ez hazir im. Ji ber ku ez wê wextê bi hewceyê me. Destê Xweda ez bibînim. Çaxa wî dua kir, êvarê di xewdê de xewê de dibînim. Agir li ber serê bavê min vê ketiye. Lê zengilê wextê kinîse deng dide, zengilek mekin û dengê boqa ji aliyê gîva tê. Belê. Ez bi hêz rabûme, tirsiyam. Rabû pê hesiyam, piştî ez rabûm pê hesiyam. Ino ya Xweda destê te şixuliya. Ez di dêrê de mam wextekê ez çûm û hatim lê ena pê hesiyam destê Xweda şixulî. Ez bi hêzê wî hesiyam. Ew ez bi çûkiya xwe de mezin bûm. Lê ev bi hêza wî nedihesiyam, ez tim jê ditirsîm. Lê wê çaxê pê hesîm tiştek li kêlekê me heye. Kane alîkariyan bike, quwetek heye, kane destê me bigire. Ez çûm min telefona diya xwe kir got bavê te gelek nexweş e. Min wext rind di dêrê de stand. Min got ez ê têm. Bavê min wê çaxê di koma de bû, 10 roja lê emelî jêr nedikirin, 100% yani emelî namecihe 0 yani netîce emeliyê 0 bû. Lê wê çaxê keşê kenîsê got felek tu duayî bike. Tu ne hewceyê keş te re duayî bike. Ji ber ku hîro tu keçê Xuda yê. Ji ber ku te hewa qebûl kir hew bi te re. Lê çaxa min dua dikir min dî di nav destê min de bavê min cirifiya. Ez tirsiyam. Ez ji dor xwe tirsîm. Xaltiya bavê min hemû malbata me hazir in bavê min nav candanê de ye. Gotin şora bi mir kirinê got mirîşkê nehatin hêkê hesinî kirin. Ma îmana te çi biye? Tu di îmana êzdî de mezin bî îro ev da ej min kêm in. Xaltiya min e dî got jê bigerin got zikê xwe şewitê ji bo bavê xwe dua dike. Belê. Lê wê çaxê ez pê hesiyam ya Xweda te bavê min çêkir. Emelî ji bavê min re kirin 100% necihiya. Haleluya. Di wê wextê de. Ez hatim Lubnanê ev ya destpêkê îmanê min hên ez ne wiqasa ez mekinim Xweda nîşan dide. Lê dengê îblîs tu dibîsî ji vir de tê na bisekin. Na pêş de neçe. Cî xwe bisekin. Ez çim Lubnanê piştî wê Xwedê zarî dane min ez çokmîş bûm sê meha. Belê. Min derman gelek bir, îlac min bir, fîzyoterapî min çêkir. Lê ez wa sê mehê ez çokmîş bûmê li erdê ez heyirî mam. Ez çênebûm. Tim îtîmad min da ser dermê. Min ji diya xwe re got anê ji min re dua bike. Diya min zane baweriya min niha ne wisa berê ez bi Îsa bawer dikim ji ber ku wê dî. Belê. Rabû diya min çû ber zaretê çira vêxist rojê girt qurban ji min re kir bes qêzê min rabe ser lingê xwe û rehet bibe nav qiçkê xwe zarok biçûk e bêbî ye. Belê. Lê ez çênebûm. Doxtor got ên ez ecêmayî dibim va dermanî te birê kevir bay bimeşe. Çi bi te re çêbibe ez nikarim. Hevalê Îmad ew ya vê re dişuxile di kînîsê Ermenî de got Îmad çima tu heyîrî mayî Îmad got wisa hana felekê re çêbû. Got em çima ranakin hember Îsayê Mesîh. Ji ber ku em zanin ew tenê kane wê çêbike. Îmad got niha niha em ê naka wisa bikin. Ew ya di wextê duayê de ji min re dikir û destê xwe da ser piştê min. Spê Hesîm agirê sor da ser piştê min. Amîn. Îçî canê min da. Kabê min hindik hindik curifên edice da. Xweda di wextê de naka. Ege emir bide naka. Belê amîn. Kabê min curifiya ser xwe sekinîm. Îmad got mesekine. Îmad tirsiya ez werim xwe. Min got bes hekê rib saetê li ser lengê xwe bisekine. Ribek saet. Ez bi tenê me. Kes li dorê min tune ye. Zarok biçûk in. Ez li erdê me. Kesî xizmet min ke tune ye. Lê tenê hîviya min wê çaxê ji Îsayê Mesîh e. Ez ser xwe sekiniyam. Ez meşiyam 1 kîlometr. Erê. Piştî ez meşiyam ez rabûm karê xwe kir malê xwe da hev. Di ber pencerê sekinî min dî dengek hat. Got ne Îsa te çêkirî. Tawus melek li te hate rehmê te çêkirî. Ev fikra kete guhê min. Derê erê. Ev bi çoka ket me xwarê. Ji nidava. Ez nema xwe bi telîfonê gînim. Ez li erdê mam. Yimkin ê hatinê ji min dengkirinê wan di guhê min de ez êşandim. Tu aciz bûyî. Ya Îsayê Mesîh ne te çêkirê. Piştî wê. Bes dermanê me ew. Me çok da û me dua kirin û kinîsê tev da. Ji bona me dua kirin. Ew cawa cara dawiyê bû ez ser kaba ketim. Û heya roja hîro di wê wextê de min soz da û qerar da Îsayê Mesîh. Ez bi ku de biçim navê te ez ê bilind bikim. Û el ku cî bim ez ji kuştinê xwe natirsim, ez ji mirinê xwe natirsim. Ji ber ku ez li hemû îlacê geriyam lê îlaca tenê me tu diyê. Ez vegeriyam kitaba pîroz ê kût bilind kirinê, ê gor bi çav kirinê, ê şil û şehet çêkirinê. Hew Xwedaya, ez ê çawa îro pê wî neçim, çawa ez ê bawer nekim, çawa ez ê li hember miletê xwe tevî nesikinim, rêya rastiyê ev tenê ye. Amîn. Yanî di wir de diyar yanî xwe xweşter dua kirin, destê xwe danî ser te wek pêta agir laşê te ket û te germî û ew ka qeweta Xwedê te pêş nayî kir, tu rehet bûyî ji nexweşîna xwe. Ne wisa ye? Ez ew cara dawiyê bûm. Belê belê. Xwedan bi rastî ez va tişta zanim yanî gelek tişt ew tişt hatiye mer jî çêbûne gelek tişt. Xwedan pir mezin e û Xwedan ruhê pîroz ji xwe xwe got hat ser şer. Ez berî ji bîr dikim min kitêb dixwend lê baweriya min a mekin tine bû heta min tehm kir. Min kitêb dixwend. Belê, pirtûka pîroz wexta ku dixwînê Încîlê, mirov karê bi çavê xwe bixwînê, yanî kê fam kiribê, fikirê xwe jî fam bikê, bes ji dilê xwe bawer nekê û tehm nekiribê, ew nizanê qeweta Xwedê û hezkirina Xwedê çiqas heye. Ez yekê ji wan bûm. Belê, belê. Yanî heta Xwedan tu rehet kirî, hingî te fam kir ku ev Xweda zendî ye, dengê min dikê, mirova rehet dikê û di pirtûka pîroz de em dibînin Încîlê de Xweda dibêje Mezmûra 50 ya 15 dibê banî min ket astengiya xwe de, nexweşiya xwe de ez ê bêm te azad bikim, te rehet bikim û tu jî şehdebûnê peznê min bide. Yanî Xweda dibê ji bîr neke, ji bîr neke ku ez min tu rehet kirî, şehdebûnê bide ji bo mirovê di çima Xweda te ê dijî kê wan baweriyê fam bikin ku Xwedan Ji wan hez dike. Xweda nabê tu çima tu bisilman bûyî, çima tu êzîdî bûyî, çima tu bodî bûyî. Xweda dibê werin ba min ez im rê. Westiyan û bargiran. Îsa Mesîh çi dibêje? Dibê ez im Yuhanna 14 e, ez im rê, ez im rastî, ez im jiyan. Dibê werin ba min ê barê we giran. Meta de ya yazdeha dîsa jî kê dibêje Xweda Mesîh ya 28 Ez ê rehetiyê bidim wa. Di vir de jî em dibînin ku Xwedan Mesîh bi hawara tev hat Ji ber ku te te banî wî kir, te dua kir, te daxwaziya xwe jê kir. Bi rastî jikê Îsa Mesîh dibê dibêjê jikê dibê ê gol derîxê derê jê re vebê, ê bixwaze ê were dayîn û ê bigirha wê bibîne. Û bi rastî jikê me jikê me yanî em zanin ku di vir de Xweda diyar dike her mirov karê banî Xwedê kê. Xwedê îro xwişka felek piştî ku Mesîh Te bawer kir, Mesîh tu rehet kirî û deng dihatin te, dixwastin te bitirsîn ew bikin dîsa, te te jiya wan nekir, te pey Îsa Mesîh çûyî û te soz ji Xweda re da heta roja dawî jî kê tê li pey Xweda Îsa Mesîh bî. Îro Xwedê tu çi Xwedê hesêb kê? Xwedê çawa te hesêb kê ji xwe re? Xweda bavê min e. Çima bavê te? Dikarê bêjî Xwedê bavê min. Dikarê yanî bêjî Xwedê yabo. Li gorî diyaneta te nikarê bêjî Xwedê yabo. Çima tu dibêjê yabo? Ez dixwazim bêjim di Ebraniyên de dibêjim. Di pirtûka pîroz de di Încîlê de ne wisa ye? Erê. Kerem ke. Ez dixwazim Xweda bavê min e û serekê min e û Îsayê Mesîh li padşahiya Xweda hazir e. Amîn. Dibêje Allah ba'dema kelleme al-aba bil-enbiya ji destpêkê de rêya pêxembera didên kir. Belê. قديما بأنواع وطرق كثيرة كلمنا في هذه الأيام في الأيام الأخيرة في ابنه الذي جعله وارثا لكل شيء. Û Îsayê Mesîh hat rêya wirasiyê jî da me. Amîn. Em kirin zarok. Eger em vegerin eyetê, eyeta ku dide jî dibêje Ebid nikare rêyê zanibe. Dibê piştî we îman kir hûn ê bibin zaro. Piştî we îman kir hûn zar yê min in. Em dibînin di meta de ya şeşa di dîsa jikê Mesîh Xwedan dibêje yekê dibê yekem duayê xwe bikin bêjin ya bavê me li ezman e. Bavê me li ezman e navê te pîrozî be. Belê belê. Wî got ez bavê we me ez dixwazim wê jî nîşan bidim. Di meta heft de dibêje. Belê. Eyeta niha. Dibê eyeta niha de dibêje Eyy min însan minkum iz se'elehu ibnuhu xubzen ya'tihi hecer. Ayn se'elehu semeke ya'tihi heyye. Fe in kuntum entum. Eşrar te'rifûne en te'tû ewladekum etaya ceyîde fekem bilherî ebûkum ellezî fissemawat yuhîb xeyrat ellezîne yes'elûne. Bavê we li ezman e. Ew dibêje ez bavê we me. Belê dibêje yanî çawa bavê hûn bavê xwe erdê bixwazin ma hûn nan bixwazin ê kevira bidê we yan jî ku masiye bixwazin wê pişka bidê we yan jî kê di vir de yanî Xweda dibêje hûn bavê xwe ji ezmana bixwazin wê çi qasî rihê pîroz bidê we. Yanî di vir de em zanin ku Xweda Yuhenna Yuhenna 5 eda û 5 eyetê da û 5 de dîsa dibê La a'ud usemmikum abden. Amîn. Ew rast e. Em Ez êdina we nekim ebîd. Ji ber ku seke ez bibêjim ez naxwazim ez çaxê ez mirî dibim em mirî ez ebîd bûm. Belê. Lê Îsayê Mesîh nema me bike ebîd. Ez kirim keçi ji xwe re. Wî ez kirim ne min ew kir. Wî ez qebûl kirim, wî ez xwastim. Belê îro em dê dîsa tê fêmkirin em dibê yanî diyanet nikarin û kesek nikare bêjê Xweda yabo ji xeyne ku bi rihê pîroz bê pirtûka pîroz bêjî. Ege însan ji rih tiji nebe nikane Xweda ji xar bike bav. Ji ber ku çima hezkirina wî dikeve dilê wî, navbera wî Xwedê dostanî çêdibe. Zanê ku Xwedê bavê wî ya, ne dûr a, nêzîkî Xweda dibe. Yanî pê destpêkê te got ez dûr im, ez dûrî Xwedê bûm, ez ji Xwedê pir dûr bûm, ez yanî Xwedê min nas nedikir. Lê îro dibêje îro Xwedê bavê min e. Yanî Xweda got te dostaniya te wî piştî tu bûyî bawervanê Îsa Mesîh. Niha dostaniya te û Xwedê heye xwişka Felek. Ez dostliqiya min û Xweda bi her tiştî ye. Yek jê eyetê niha dibêje hege win gunehkar in zarokê we nan bixwaze winê kevir pêdinê. Yek jê ev eyet e. Ege zarokê we masî bixwaze winê me'er pêdinê. Ege îro dostliqiya min û Xweda ez çaxê têm cem wî. Ez rêyê wî zanim. Ez daxî gilî xwe dikime wî. Ez zanim Xweda dengê min dibihîse. Belê rast e. Dibê itlibû tejidû. Bixwazin ê ji we re bide dayîn. Belê. Dibê li min bigere tê min bibînê. Bipirse ez ê bidim te. Dostliqiya min û Xweda ez zanim xwesteka Xweda wî ji min re çi ye. Xweda tiştê nebaş nade ser rêyê min. Belê, belê. Li waqasa ji me hez kir. Amîn. Ji me Vir de yanî ez dibînim yanî wexta ku piştî ku te Mesîh qebûl kir te te Xwedê bavê xwe hesêb kir. Îro em dibînin wexta ku keç û bav yan jî kur û bav navbera wî de hezkirin hebê bes Xwedê hezkirinayî çawa ya? Yanî tu hezkirinayî Te pê te hes hes hesihê yanî ez dixwazim vî tiştî yanî mîna ne yanî diyanetê te diyaneta xwe quliband te hatî pey diyaneta mesîhî. Îro mesîh ji te re diyaneta çi ye yanî mesîh? Mesîh ne diyanet e. Mesîh rêya rastî ye. Rêya heqî ye. Mesîh îro ji min re ew ya tenê Xwedê dîwanê heqî ê kanibe Mê û berxwe ji hev de derxe ez îro daxê ez Mesîh bawer kir ez narim kokê xwe û nifûsê xwe ez naguhorim ez tenê lê rêya dilê xwe min guhorî rêya fikrê min Îsa guhorî rêya rastiyê nîşanê min da çima min Mesîh tenê qebûl kir ez bêjim ez ji ber ku ez li Xwedayê rasteqîn digeriyam. Rêya dirust ez digerîm. Ez neçim nebûm Bûda, ez neçim nebûm Misliman, ez neçim nebûm diyane tenê Îsa ji ber ku min dî Xwedayê wê çaxê destpêkê bav kala de dikir îro Xweda kal nabe. Xwedayê dest çaxê bav kala de nîşan dida digot ez ê we xelas bikim. Soza xwe bi ci kir bi xelasiyê û bi qurbana Îsayê Mesîh ji bo me dikira qurban. Îro ez daxê bêjim ez Îsayê Mesîh ez dikim bav. Bav ji bona me xûnek rijand heta wa cirmê xûnê em birjînin em jê xelas kirin. Ege hîro bav pê bihesê lewî xwe êk di rêyekê de dare û wê rêyê de agir tê de ye ke bişewite. Dê le hew lewî xwe bi wê rê de biçe. Na. Îro Îsayê Mesîh em hevî tevî dawa kirin. Em vegerin ji wê aqilê xwe, em vegerin ji gor adet û teqelîdê xwe, em vegerin cem wî, em vegerin ji ber ku ew dixwaze me xelas bike. Ew dixwaze rêya jiyanê nîşanê me bide. Ew dixwaze agirê cehenemê em nebînin û mirina ebedî em nebînin. Amîn. Yanî di vir de te te karî bû yanî her herê her diyaneta jikê. Bes diyanet nikarîbû te dilê te tije bike yan jî kê navbera te û No, çêke. diyanet Diyanet yanî em karin bêjin tu bûyî îro xta tu pey Mesîh tu hati bawervana Xweda Îsa Mesîh tu bûyî ortodoks yan tu bûyî katolîk yan tu bûyî suryanî yan jî kê tu bûyî çi? Ne ez nebûm tiştekî ez ku da navbera min êzdî ez hîro bawermendê Îsa yê Mesîh im. Ez xulamê Xuda me. Ez keçê Xuda me. Îro ez nebûme tiştek ji ber ku wî got hûn ji min re dibin zarok. Îro daxê em dibêjin adet û diyanet ewa eyna siyasetê niha. Her kesî qanûnê xwe û rêyê xwe danî û dixwaze pê Xuda wisa razî bike. Lê gi çaxê em vegerin pirtûka pîroz ne wisa ye. Na. Belê. Belê. Yanî di vir de te îro te wek pirtûka pîroz Încîl dibêjê em dibêjin yanî wexta em bêjin Yohenna ya yek duwazdeha dibê ev in zarokê Xwedan ê ku baweriya xwe pê anî û navî qebûl kirin ew in zarokê Xwedan. Yanî navê Xwedan Îsa Mesîh te qebûl kir te ew ji xwe xeliskarê xwe te nas kir. Îro ji ber wê kejikê pirtûka pîroz dibêjî ê ku Mesîh qebûl kirin bûn zarokê Xweda. Îro Emme lezî emme kulli lezîne qebilûh e'tahum sultan en yekûnû ew en yekûnû ewladullah. Ey mu'minîne bîs. Erê ev di vir de yanî bûn zarokê Xwedan ê Îsa Mesîh. Di vir de em dibînin yanî di navbera Xweda û me de dostanî çêdibê. Îro te diyanet qeb ne diyanet îro te ne pey diyanet ay. Îro te em bêjin hin bêjin te wê bê çûya yanî ev xeber nexweş e jî dibêjin wê bêjin çûna fileh bûna. Na ez ên baş bêjim xwe firotiye. Erê xwe firotiye dînê xwe berdane wisa ya. Bes ez bi rastî bibêjim. Însan kane her tiştî bifiroşe. Her tiştî bikire û bifiroşe. Lê Xuda nikane ji ber ku quweta xwe ne wekî Xuda ye, kane Xuda gor fikrê xwe bişixulîne. Lê eno çiqasa ez ji ber wî birevim, deqak heye, saetek heye sifir lê dixe, ez kê herim hizûra wî. Ekê wê çaxê ji ber wî ku de birevim. Gerek e em mirov wê ji bîr nekin. Ez hîro ne diyanet min xelas nake. Ez îro ez dibêjim diyanet min xelas nake. Tenê dostliqiya min û Xuda. Xuda wiqasa ji min hez kir. Belê belê. Nibêj. Yani belê Xudan di vir de yani tê diyarkirin çawa te Xwedê nas kir te bi tu nexweş ketî bavê te nexweş ket tu dua kir Xwedê û rehet kirin Xwedê bawara we vat û te diyanet ne te ne diyanet qebûl kirin Te ne diyanet diketî diyanetê diketî îro li pey Xwedan Îsa Mesîh şivan û rêzanê xwe Îsa Mesîh bî ez şivanê qenc im ez miyê xwe nas dikim Yohana 10 27 ez şivanê xwe nas dikim ez şivanê qenc im ez miyê xwe nas dikim mihê min dengê min dikin dibihîzin û dûv min didin ez jiyana ebedî didim wan îro xwişka Fereh ez xwazim pirsyar bikim rastî yanî em em naxwazin em reklama çêkin yanî propaganda çêkin ji bo Mesîh na Mesîh ne hewce reklama û propaganda ye Xwedan dibêjê bibin şehde ji mir rast yanî şehde bidin bidin ji bo çi ji bo hemû mirov di guneh de ya mirov windabûya Xweda dixwaze wan jî xelas kê îro xwişka belek dûrî te yanî mirin azadiya me ye Xweda bêjê wek Pawlos dibêjê. Seke dibêje dibêje di Yohena 6 de dibêje من أم أقول لكم من يؤمن بي فلو مات فسيحيا. آمين. Yani heta tu mirî Xuda Xudan soze îro me Îsayê Mesîh ne hewcedarî min ji ber ku rûmetî wî Xuda xiyane û gotinî wî nîşan in. Yani îro tu ji vê dinyayê herî tu bimirî wek her mirov bedena xwe de xwişke felek ez rastî yanî dixwazim vî tiştî bidin şîrovekincgî tê herê kû derê. Ez bi vê sozê ez bawer im dibêje heta lew tu mirê jiyana her heyê bi te re. Ez ê biçim hizûra Xuda. Ji ber ku wî jiyan da me. Eg wa guneyê ez ji wî dûr dixistim ji ber ku gem vegerim biçîkê Romya, Romya 6 dibêje Dibê li enne ecret el xetiyye hiye el mewt emme hîbet Allah fehiye heyat ebediye. Em tevî ji gune de çêbûn. Em ji ber ku me dilê xwe da gune. Bav kalê me Hewa û Edem dilê xwe da gune. Xwe teslîme guneh kir. Lê xwesteka Xweda û dayîna Xweda jiyana herheyî ye. Lê çaxê ez bi vê sozê ez dibêjim dibê her yekê bi min îman kir. Heta li çû diyarê heqiyê ez jiyana herheyê didime wan. Mirin heq e, ev can ji axê hate ke here axê. Lê mirina ruhanî. Em ji wê bitirsin. Belê. Yanî tu behwerî. Wek Îsa Mesîh dibêjî, Ez ê jiyana ebedî bidim wan ê ku werin behwer bikin. Yanî tu vî tiştî 100% behwerî ku Xwedan Îsa Mesîh jiyana ebedî daye te, tu îro keça Xweda yî, tu îro tu ji vê dinyayê herî, tê herî Padşaya Xwedê Îsa Mesîh. Ev gotina Xwedê ye, ev ne gotina mirova ye, ev ne ji fikrê me ye. Ez bi gelekî ji bîr neke birê min ez ez bi xwe ji malbetê xwe û xwişk û birayê xwe re win bawer dikin Îsa pêxember e dibêje. Çima win bi gotinê wî bawer nakin? Got ez im rêya jiyanê. Çima? Got ez rastiyê Xwedayê rê û rastî û jiyanê ez tenê me. Çima em bawer nakin? Eger em bawer dikin ew pêxember e. Em bawer dikin hat, em bawer dikin cirmê gune da û em bawer dikin çû ezmana û soz day ke were me bixwarin. Çima em wê nuqtê em nikan bawer bikin, em fikrê xwe hişk digirin. Yani belê. Di vir de yanî em dibînin îro tu wek keça Kurd tu baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînî, tu li pey Xwedan Îsa Mesîh tu Ez bêjim beriya dema kevin de em bêjin dema Tewratê jî ke bawervanê Îsa Mesîh em bêjin bawervanê Xweda ê ku baweriya xwe tê pêk anîn di wê demê de jî kî dema kevin de jî kî hem Tewratê jî kî û hem di peymana nû de jî kî em dibînin ku Kurd hatine baweriyê. Lê mixabin gelek tişt hatin windakirin, hatin em bêjin wek ferman rabûn, gelek kuştin û Quran hat, gelek tişt tirsa winda bûn gelek tişt feqîr û belengaz. Di vir de xwîşka Felek malbatê te tu bi tenê hatî baweriyê? Na bi rastî. Ez spas dikim ji bo Xwedayê zindî. Amîn. Ji destpêkê de di nav xwişk û birayê min a ewil ez bûm. Lê îro birayê min ew xizmetkarê Xweda ne, xwişk û birayê min. Diya min ji destpêkê de gelek dilê wê mekin bû, hişk bû ji aliyê me de. Lê heta rojek hat Xweda xanîşanê wê da. Got ez hazir im ez niha çok bidim hember Îsayê Mesîh û li hember xaça wî. Xalid min, xwişk û birayê min yanê tevî xizmetkarê Xweda ne, ne bes bawermend in. Ji ber ku ege em rêya wî rastî zanibin, em ne bes bawer dikin. Em dixwazin nîşana wî were xiyankir nav gelê me de. Çawa Xweda jiyana min xeyiran, çawa ez ecer kirim, çawa qalbê min ji ê çi da xeyiran ez dixwazim gelê min tevê vê hesiyê û vê selametiyê bibîne. Bi rastî jî kî xwişka Felek wek Xwedan Îsa Mesîh dibêje mesela di Markos de, Încîla Markos de ya çara çi dibêjî dibê liba genim dibê ginim dibê dibçînin ê em bêjin ê felah ê ya tov diçînê tovtan çû genim avê ser erdê hin ket ser nav striyê hin ket ser tehtê hin ket ser rê hin nav ket qirşa wan ew ber negirtin bes ê dawî ê ket ser erda qenc ewî ber girt 100 qat 60 qat ber girt. Rastî xwedan te dest pê kir malbata te de em dibînin Çawa Xwedê tu wek ew gotinê Xwedan te xwendin û tu rehet bûyî û her tişt Xwedê jiyana te dikir, tu bûyî sebeba malbata xwe jî kî baweriyê de ku Xwedan malbata te jî xelas kir. Yanî pir tiştekî pîroz e. Yanî ev tiştek xelatiyek, bereketek pir mezin e ku malbata te tev de xelas bûye îro, zarokê Xwedan e û îro hemû çik jî kê ne tek tê li erdê wan bibînê, Hem li ezmana jikê malbatê te tev de wê bi te re bê em spasiya Xweda me Spas ji bo navê wî. Tiştekî jê xweştir tune bi rastî jikê ji di vir de em dizanim birayê te em nas dikim birakî ezîz xwê te jikê gelek pîroz in bawer. Bi rastî ew yek ji wan di riya me de sikinî bû. Yê di neheqiya Xweda de lê Xweda dilê wî nerm kiriye. Yek ew jê got çima çima ji Xweda ez çaxê neqandim piştî wê min fehm kir ji ber ku ji destpêkê de ez biçûk bûm 13 salî bûm sevê hefta bûm ez dipirsiyam û ez lê digeriyam. Belê. Ji ber ku em xizmetkarê milet in miletê Êzdî em bawer ez kê zanibim lê Xweda yawaş yawaş nîşanê min da riya wî ya heqiyê rastiyê. Amîn. Yanî di vir de em karin fam bikin dîsa ji kê milet bi diyanet her kes karî diyaneta xwe bikê zorayî kesî tune ye. Her kes karî çi bikê Xwedê hurriyet daye mirov lê Xwedê rê tenê vekiriye ji bo mirov xelasiyê. Xwedê diyanet çê nekirina. Xwedê diyaneta wî tune ye. Xwedê em zanin ku destpêkê Adem jî çêkir mirov çêkir ne diyanet çêkir. Û dest pê kir û Adem jî kê malbat em bêjin malbatê bavê me ê dû bavê me yê pêşî bûn. Ew jî ji Xwedê dûr ketin. Îro heme mirov ji guneh em ketin guneh bin bandora wî gunehê ku wan jî kir em heme ketin guneh. Çima ji ber ku me jî kê. Em ji Xwedê dûr ketibûn. Em me hemû çikecikê me neqencî kir. Gelek caran xelkê me dibêjin daro dijminê Xwedê ye. Lê kê ji me daro nekiriye? Wekî daro dijminê Xwedê me'neyê hemû dijminê Xwedê ne. Rast e jikê pirtûka pîroz jî vî tiştî dibêjê. Ev vî tiştî zehf min Yanî ez tiştekî bibêjim ez ji bîr nekim. Yanî fikrê me em zanin em gune, em zanin şaşîtî heye lê fikrê me em çaxê qurbanê bikin em jê xelas dibin. Xwinê wî berxê wî heywanî em daxê didin ser xwe em ji qezê xelas bûn. Lê ew ya ne xelasî ye ji ber ku em gune ne. Em guneyê de em çêbûne. Bel. Yani eydek hebû, eyd li cem we hebûn, li Efrînê we çê dikir, heyda qurbanê tiştekî wilo. Bi rastî ez bibêjim ne malê bavê min em xizmetê Taca Hila bûn. Fa eyda qurbanê cem e eyda ku muqeddes bû esas. Fa xizmet dikir lê piştî têka pîroz min xwend min hîn hîn û hîn min hîn kir û fehm kir. Qurbanê eydê yanî Muqedes bû dihatin lê bi tiştekî ez disekînim çaxê du milet digot Eîd û Erfata we pîrozî bibe. Ez ber vê nixtê ez gelek disekînim me dihatim ba ba bavê xwe. Bavê min digot felek yanî pir cara ji min re digot bipirse. Yanî bavê min rê dabû min ez bipirsim. Şêx dihatin Cem e, Şêx Hemû dihatin. Niha gem bêjin di qewlê Êzdî de gem nakam hîro vegerin qewlê Êzdî de di qewl bi no'e bi şek bi tîbekî doxir bi hev re nabêjin. Ez nizam çawa bê yani ne nefs gotin ege. Ji ber ku dibêjin ege ilm sidr. Ege bes bû ilm nabe îman. Belê. Ji ber ku îman û ilm ji hev du dûr e. Belê. Dibêje ilm sidr, îmanê me ilm sidr e. No. Belê belê. Ne ilm sidr e. Îman ji ozê dil de ye. Yani ev pir tirs pirsînê me gelek hebûn. Ez xizmet milet dikim, xwarinê simatê, xwarinê em tê çê dikin, wê xwarinê bela dikin. Gor baweriyê me ji wê xwarinê bixwe çê dibe. Lê ez dipirsiyam ino tiştek heye veşartiye, tiştek heye ne nîşan e, ne nenas e. Belê. Ev jî pir pirsîna me ev bû. Yani piştî tatî baweriyê hine Yani qusirê qusirê biborîne yek jê em bêjin rojî Xidir Eylêz digirin. Belê. Îro ez ji gelê Êzdî bipirsim. Xidir Eylas ew kî ye? Ew çi kir? Û manê çi hat? Ji bona çi pêxûnê çêdikin? Eger veger nav gelê ma Sûrî serî hezarî ne sedî hezarî em ê ya tiştekî di roj jê rakin ya em ranakin. Ê ev ya dibe sebebî dawiyê milet li ji ber ku gunehê va miletî di histî rêbera de di kitêba dibê. Histî şêxa de ye gunî vî mil li eno ne go hey şerî'zanin û ferîsîno û ne ketine padşahiya Xweda û ne hişt miletî we têkeve. Belê. Yani ew eyd eyd ji bo çi çê dikirin Xidriyas û Xidir Nebî? Rojî sêro digirtin Xidreylas digo hespê xwe were. Taban di kitêbê pîroz de dibêje Nebî Êlî em di kitêbê pîroz de em rind zanin. Xidreylasê were û hespê xwe were û qasidê qismeta û nesîba ê were û nîşan bide û hespê xwe di ser pêxûnê re bimeşe. Yanî eva rimûz va rimûza zanin lê ji ji xwe napirsin ev çi ev rimzna çi ne. Ew were û her tiştî ji rûyê erdê dibê bêxûn ne ji xûnê em bê bêxûn yanî dervayî xûnê dibêje without blood yanî Çima wisa çêdikin û dibêje ji bereketê çêbe. Ev ya gelek pirsî hebû. Niha rojê êzdî em bêjin digirt sê roj ji şêxê xwe re şêx şêx ez wî wekî hev in. Ez ço gunehkar im ew jî gunehkar e. Rast e. Ez ço bêbextim hember xwe de ew jî wisa min e. Sê roja ji Xuda re digirim, sê roja ji mêrî êzdî re. Pirsînê min pir. Ferqê mêrî êzdî û Xuda çi bû? Ji ber ku niha roja ey niha roja digirin. Sisê bi sisê bi sisê. Mêrî êzdî kî ye? Xuda kî ye? Tê bipirse bi te re bêje mêrî êzdî Xuda bi xwe ye. Çima di wê çaxê de masî naxin? Çima em kincê hişîn li me heram e? Çima xes û qernebît li me heram e? Çima tim pirsînê min çima? Ez ê bibîsim dibê piştî pêxember û şêx şêxodin teyb em dibêjin em kevn in. Yani. Ço çawa rekibî bi me re em kevnin. Ne destpêkê de heva hebû. Yani ev ya hîro daxê rojî em digirin. Em rojê manê çi digirin? Ji kê re digirin? Xêr em digirin. Em Xweda razî bikin. Em bêjin ege em vegerin çarşema sor dibe destpêka jiyanê erd û ezman ji hev di qetiya û dina hişîn bû der bû. Lê ge ez vegerim çaxa milet ji bin ebûdiyê derket û yanî tiştek heye hindaya û nezanîbûn nezanbûn e. Belê. Ev qet tişt diyar e. Ez gelek ser va tişta lêkolîn lê kir. Me gelek tişt hatine yanî her tişt diyar e. Dîrok diyar e, gotin diyar e, kengî bû kijan wextî gelek tişt hene. Ew pêşerojê gelek tiştê werin ser ziman. Ji ber ku milet hewcedariya şîrovekirina tişta ye. Yani dan û standin ji her tiştî re lazim e. Ji bo milet fam bike. Wexta ku fam nekin nexwendina, kesî ji war negotiya, çi digotin, digo wisa ye. Yanî çi ji me re digotin me digo wisa ye, me nizanîbû, me pirsyar jî nekir, me pirtûkek, belevokek jî me nexwendibû. Yanî dîn de mirov wilo çêdibû, dê û bav û herf û adet çi dibûn wilo bûn. Bi rastî jî kê wisa ye. Em vî tiştî em zanin ku ji kefel e. Yani gelek emsal tê sekê digotin yani mesal digotin tê sekê emsal Silêman de hazir e. Paşê birê Elî niha îroj ne wekî wê wextê ye. Erê berê bin zilmê de bûn nehiştin milet bixwînin, nehiştin milet pê pêş de ve biçe. Ji ber ku çavê wan venebe. Niha miletî Êzdî em bêjin Iraqê nexandine. Çima ji ber ku çav vebûn ê bimînin. Xandin ronahî ye. Bes îroj ne we ye. Xuda got kitaba vekin û li me bigerin. Bigerin, bibînin. Çaxê em lê gerin em ê bi ci bikin. Daxê got bipirsin. Ji we re bide dayîn. Hîro daxê hîro ne va teknolojiya û înternet her tiştî eşkere dike. Fe ez ne min her tiştek 20 ez înan bikim, ez pêkevim. Ez bipirsim. Fe îro jî ev dawet em ne beş min tenê re ji hemû miletî min tev da re îro em ne înan bikin bes yekî bi me re şore kir. Em pêkevin rastiyê em zanibin. Em rastiyê bigerin. Belê. Xwişka Felek piştî hatî baweriyê te bi Îsa Mesîh bawer kir. Miletê em bêjin tu hij miletê xwe yê dikî ya na? Berê ez te re bêjim belkî ege yekî ji min diqeheriya min digot ez heqê xwe nebim ez jê nagerim. Berê wisa bû. Belê. Ino devê te heye ê min jî heye, çavê te heye ê min jî heye. Heyfa xwe helînîn yanî wisa ye. Lê ez niha na ez ne wisa me. Tu çiqe hij miletê Êzîdî û tevaya Kurda dikê? Rastî bêje. Ez tevî jê hez dikim. Niha ez anim bi heqê min nebaşî dibêjin. Ez anim bi heqê min ez niha dibêjim xa firot, xa hana kir, xa hana kir. Lê ez ji wan hez dikim ji ber ku wan tehm nekirê tehm kirinê min tehm kirê. Tu çi ji wan tu çi ji wan xwazî li ber xwe da ji miletê xwe re? Ez hêviyê roj bi roj dikim. Ya Xweda çawa te xwe nîşanê min da. Çawa te ez ji guneh xelas kirim û ez şiştim bi xwînê xwe, destê xwe bidê ser miletî min tev da. Tev da. Yanî gelek li Almanya em bêjin li vî li Tirkiyê gelek hêzê me kirin. Yek ji şêxê Şêxmendî bû got ez ê xêrî qurşînê nadime zikê we. Ez hazir im lê em ji te hez dikin. Lê ji ber ku Xuda wiqa ji me hez kir. Gi dilê me çi qay qirêj bû wiqa ji me hez kir. Çawa ez ê ji te hez nekim. Xeber dabûnê de te yanî te tiştin gotibûnê heta xwest te bikujî. E got mirovê êzdî ji îmanê derdixe. Îman te mizgînî te dida wan te ne? Yani Ji ber ku mal bavê min di îmana êzdî de mekin bû, goşanê te herê diyaneta êzdî bielimînê, tu rê mesîhetiyê dielimînê. Belê belê. Fe pirsîna min Îsayê Mesîh tu nas dikî ew kî ye? Em bêjin îro ege ez îbadetiyê ji melek re dikim. Belê. Ebranî destpêk de dibêje. Werîs. Ya bi xwe jî Ey kêlekê padşahiya Xuda Îsa Xuda ye û meleîk xizmetkarê destê Xuda ne. Ez nika meleîka ser Xuda re bigirim. Bi rastî jî wisa ye xwişka Felek. Em spasiya Xweda Mesîh dikin. Îro em zarokê Xwedan em li pey pirtûka pîroz in. Em ne li pey patrikana, em ne li pey keşana, em ne li pey malana, em ne li pey şêxana, em li pey Îsa Mesîh in. Îsa Mesîh rêberê me ye, şivanê me ye, Xwedanê me ye, bavê me ye, dostê me ye. Û ew dibêje her û her el cem me heta we dawiya dinya jî em nego xeyala me bi çavê xwe yanî em xeyala bi serê xwe dikin. Mesîh min bi xwe min bi çavê xwe dît. Gelek ji kê serhatiya min zanin, şehadaya min zanin, min Mesîh bi çavê xwe dît. Yanî ez gelek diyana diyanet ji kê pê talî min xwend û ser diyanetê rûştin, min qet tişt diyanetê tişta fêm nekir. Hemî mecbûr tu bike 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 û belkî Xwedê rojke rehma xwe li te kê belkî. Lê pirtûka Ez bêjim qusirê biborîne eva Xwedê her tişt da pêşê me vê bike vê meke vê bike. Min gî kirin lê yek ji wan min nika bikirin. Belê. Ez kê bi ku de herim? Belê. Ji ber ku wî got na. Ez kê bi ku de biçim? Eger min gî kir. Belê yanî tu nizanî yanî gor diyanetê kes nizanî ku herê piştî ku bimirê û yanî dibêje wek misilmana digot dibê Allahu ya'lem Xwedê zanê. Heta Mehmed jî gotê got ma tê herê ku derê piştî mirinê got got ne ez zanim ez ê bi ku herim ez ê bi ku herim. Got nizanim. Lê Îsayê Mesîh ne wisa got. Buda jî kê Buda jî kê dibê digo digo rê ew hedefa me rê ya got em rê bibînin. Îsa Mesîh dibê ez im rê. Ne dibê ez em rê û jiyan û rastî. Kes dikare Padşah bang bûne nava min de. Û xelkê Ez qusirê biborîne. Ê di pê min de bimeşe jî ti cara reşintiyê jî nabîne. Yanî soz dide. Bi rastî jî wilo ne. Soza Xweda cihê xwe de û soza Xwedê naxeyrê. Em dibînin yanî ê xelkê me Êzîdî jî kê îro tu ji wan pirsê tiyarê ku bêz nizanim. Bi birayê wan îxiretê rast. Birê wan îxiretê razime ku li wê derê hebkî xwîna li ber wan da gunhê wan hebkî ser xwe kê xwe ta guherin wê dinyaya de. Ew jî kê yanî li benda Birê Elî ege niha mirîk mir qusirê efû bike em dibêjin rehme lê emele gore. Belê belê. Rehme lê emele gore. Yanî gorî emelî xwe ê here gorê rehm ke li gor emelî wî be. Yaw belkî ha qasa emelî xwe rind bû lê tiştekî xwe yî ne rind. Rehm ke ço teadul bibe. Xwişka felek gol gorî emel bûa ez ê heft cehenema derketim ez ê ne cehenemekê tenê derketima. Ez wê tiştî nizanim. Bawer be ê min xwe qet gol bo emel bûa ê min qet ji min xelasî tune bû. Lê wexta gava min banî Xweda Mesîh kir Me banî Xwedê kir, Mesîh min nas nedikir. Gava min banî Xwedê kir ji dilê xwe, Îsa Mesîh ber min sekinî û Xwedan ez xelas kirim. Destê xwe sê derve danî ser serê min. Yanî min tiştê ku min dît, ez nikarim bi dev jî bêjim bi rastî jî kê hewqa Xwedakî pîroz, bav, gelek xelkê me dibê kesî Xwedê netiye kê bi Xwedê ştexiliye. Ev tiştek ez ez carna dikenim. Ez ê Çavê me rometa wî dî ji ber ku Koran saz de dibê ê ku bibe ronahî rometa wî da nîşan. Emîn. Erê Rast e. Di pirtûka pîroz dibêje Xwedê xwe bi sûretê Mesîh da naskirin. Erê. Mesîh sûretê Xweda bav e. Kesî Xwedê nediye lê Mesîh bû mirov. Xwedê bû goşt û xwîn û xwe di bedenê de diyar kir ew kî ye. Û îro Mesîh her wî cesedî jî tê. Xwe diyarî me dikê. Yanî mirov gelek ne ez û tu me me tiştê ya dîtiye merhet bûne gel tiştê xwe. Îsa Mesîh li her derî jî kê kar dikê. Û gelek miletê me yê Kurd ez hêvîdar im ku hemiçik pirtûka pîroz bixwînin, rabin ser xwe, şiyar bibin. Em ê pêşerojê bînin ser ziman. Miletê Kurd gava Tewratê û Încîlê çawa hatin bahweriyê? Çime îro winda bûye? Gelek xelkê me dibê em îro em dibêjin em ezdayî ne. Yanî her roj navê xwe jî xeyrînin. Dixwazin tiştek xwe bi tiştekî girêdin wilo rûmetê bidin diyanetê xwe yan jî navê Birê Elî her tiştek her tiştek esasê xwe heye. Belê. Ez hîro daxê ez dayî me. Ez ji ku de dayî me. Belê. Xuda ez da me. Dibê Xuda xwe daye. Lê navî wî Xuda ye. Em bi ziman xwe ji bo min daye. Xwe ji bo min kiriye qurban. Xwe ji bo min kiriye fîda. Îro ez daha dibêjim te her tiştekî bikê dibê ez da me. Ez çawa peyda bûm. Ez bi gelek car min bîst gotin em arî ne em ne ji Edem û Hewa ne. Ege wê rojê min got min got ge em arî ne çaxê em bimirin gerek em jî bi ar rabin. Ji ber ku em bi ar çêbûn em bê ar biçin. Arî rast e. Bes em ji Edem û Hewa em ji gunek çêbûn. Em nika va tiştî kitêbê û gotinê Xwedê hinda bikin û veşêrin. Îro daxê ez bêjim ino ez xêrê alemê gîme berî alemê gîme. Niha îro ez û birayê xwe em diaxifîn ez berî alemê gîme. Tarîxê Medî û Faris bêlî ye. Tarîxê Êzdatiyê berî alemê gî ne tê veşartin. Belê, belê. Ne tê veşartin. Lê çaxê ez dibêjim îro ev tarîxê me ye, ev wextê me ye. Dibêje te xwe firotiye tike me jî hinda bike. Belê. Gelê min, xwişk û birayê min, ev tarîx ne tê veşartin. Wext ne tê veşartin. Îro ez daxê dibêjim li hember. Royê disekinim ez li gor royê dimeşim. Dibêje ê pir tiştekî li cem me çêdibû îşev êvarê çarşemê tiştî neke. Niha li cem we êvar e cem min sibe ye. Belê rast e. Ya ez dixwazim tim bi Xwedê razî bikim bi rotînê ez tê de lê ev ne razîkirina Xweda ye. Xwedê Xweda hewka hij me kir Yuhenna bêjî ya sê 16 hewka Xwedê hij mirovê dinya dinya teva kir ku kurê xwe Îsa Mesîh qurban kir ji bo her kesê baweriya xwe bîne jiyana ebedî bistînê. Gelek hene dixwazin bi fikirê xwe qenciyê bikin, bi emelê xwe bêtir qenc bibin, bi gotinê xweş yanî ev jî kê em bêjin hîndarî hene lê mirov Nikarê her gav qenciyê bikê. Mirov nikarê her gav fikirê baş bikê. Mirov hev nika nikarê her gav xeberê xweş bibêjê. Îro yekî xeberek gota belkî tu biqehrê xeberekê bêjê de ji qehra xwe. Lê Xwedê dibêjê ji ber ku ez rehma min a we ji we hez dikim ez jiyanê dim wa. Ne bi emelê we û ne bi qenciya we. Lê Xwedê dê çi dibêjê dîsa ji kê dibêjê dilekî nû bidim wa. Wezê rihê xwe bidim wa. Hûn jî kê hûn ê ji min hîn bibin Xweda Mesîh dibêjê. Hûn ê ji min bistînin hingî hûn ê jiyanê bistînin. Hingî Xweda got Îsa Mesîh va gotina Rihê Pîroz da me got wek pirtûka pîroz dibêjê em gihîştin hezkirinê. Em karin îro jî kê em bêjin ne bi emelê xwe ne ku em qenc bûn em xelas bûn bi rehma Xwedê û qenciya ji ber ku Xwedê bava me bi destpêkê got Xwedê ji me hez dike Xwedê dixwaze hemû mirov xelas bibin û Xwedê nabêje belgo tu qenc î, belgo tu filankes kurê filankes î yan jî kê tu diyaneta filankes bê filankes î ez ê te xelas kim. Na. Xwedê dibêje ez li dirê mirova diheşînim. Ki ez li devê deriyê wan dixim, ki derî vekê ez ê derbasî jiyana wî bibim. Xweda dixwaze hemûçka xelas ke. Ji vê kir em dibînin yanî em înin heyîrî. Yanî xelkê me dibêje Diyanet, diyanet, diyanet ê diyanet me tiştek jê fêm nekir heta îro jî kî me jê lê wexta me banî Xwedê kir diyanet me va nehat ew şexsê wan got jî me va nehatin çima Îsa Mesîh me va hat çima wî em xelas kirin çima me me Mesîh me rojekê xwarinek jêr dabû me jêrekê qurbaniyek dabû na me tiştek nekiribû û Mesîh dibêje tiştekî neynin ne pera ne zêra ne tişte dibê werin ba min belaş her tiştî ez dim wa jiyana Ez ê te bixêrînim, ez ê te ecer bikim. Ege hîro em bawer in gor îmana Êzdî ge hîro em bawer in eno cirmê gunê me ber xira dike. Lê di kitêba Yohena de niha min vekir dibêje ev berxê Xweda ye. Amîn. Bi rastî jî. Belê. Êke kanibe cirmê gunê min rake ew berxa tenê ye. Ê xwînê wî kane me bişo ew tenê ye. Eg em vegerin ser rastiya Îsayê Mesîh û ew Xweda ye û ew ji bo me hat, di xwe bi însan kire nîşan û di bedenê însan stand, eynî me di di xem û qisaweta û şewatiyê de êşiya û manê vê tiştî ser me rake destpêkê Yohena de ev tişta evê eyetê zêr destpêkê de dibêje destpêkê de şor şora Xudan gotin bû û em li ber dilê Xudan bahane. Niha em vegerin berî ez vê ez piştî vê bêjim ez ê vegerim ji destpêkê tekwînê de destpêkê de gotan gotin bû. Gotin li ba wî bû. Gotin ew bi xwe bû. Ew gotina kire beden û da nav me û rometa xwe da nîşan. Rometê yekî bi tenê ji bav. Yekî bi tenê. Win Îsayê Mesîh got ma win min ji îman na îman nakin. Ma karê ez dikim ne karê Xweda ye. Î miri rakir, î kut bi çêkir, î kor bi çav kir, î rê li pêşê milet vekir, î behr sikinand. Hêza behrê û ba û baran ege guhdarî wî dik. Çima em hîro dilê xwe hişk dikin? Kitêba de dibêje ege îro we dengê wê bihîst dilê xwe hişk neke. Em li ber dilê Xweda em gelek biha ne. Ji ber ku Xweda her tişt ji destpêkê jiyanê de bi gotin kir. Belê. Kun feyekun, kun feyekun, liyekun nûren, liyekun sema we liyekun we liyekun li daxê hat li ber Edem sekinî we cebele biyedihî. Xweda ji me hez dike. Xweda ne bes qanûn û hed û sed ji me re daniye. Xweda em bi destî xwe çêkirin û qasa ji me hez kir. Em li ser sûretî xwe çêkirin. Lê em mirov em di gune de dilê xwe me daye gune. Hîro em kê çawa ji wî gunehî xelas bibin? Çaxê em vegerin berxê Xweda. Berxê kane wî gunî rake. Amîn xwişka Felek. Spas dikim xwişka Felek. Gotinê dadayî ê te dawî çi ne xwişka Felek? Ji bo miletê me tevaya miletê Kurd teva. Gotinê te dawî ji bo miletê Kurd çi ye? Dixwazî çi were bêjî? Ez dibêjim gelê min. Tiştekî biçik ez dixwazim bibêjim pirtûka pîroz Încîlê bixwîne. Hûn ê. Xuda rastiyê nas bikin. Bipirsin, ji ber ku Xuda got bipirsin. Hûn e bistînin. Qopî dilê xwe vekin, bipirsin ya Xuda îro Felek û birê Elî va ev tişta gotin. Rast ev tişta ji te de ye. Rast ev rêya heqî ye. Ev gotina heqî ye. Xuda de dereng nêle. Eca bersêvê te bide. Ji ber ku tu lê digerî, rêyê xwe bide nîşan. Îro bipirse, bêje. Ez di malbetekê de mezin bûm, gor gotinekê de, gor adet û teqalîd û fikrekê de. Ez ev tişta rast min digîne hemêzê te. Lê tenê xwestekê te min digîne hemêzê te. Tenê baweriya min bi te û berxê te şandê ser rûyê erdê. Îro ez dixwazim ji miletê min tevî werin ba Îsa. Sicde bikin ji navê wî bilind re. Ji ber ku îl padşahiyê rastiya Xweda ew tenê ye. Em pêr gotina nerin. Em bes em têr hinda bûn, em têr westiyan, em pêr têr bin zilmetiyê de çûn. Rogê em nepirsên ya Xweda hîroj gelê me bi hezara êxsîr in. Bin destê zilmetiyê de ne. Belê. Îro em bi hezara dilî me miletî me şikiye û bi rastî çaxê ez wisa dibêjim gewrê min digirî, dilê min ji ê çi de digirî. Ka çima Xuda heta naka dengê we nebihîst? Ji ber ku ortê we û Xuda de dîharek heye, azilek heye. Lê kengê tu navê Îsayê Mesîh bankê. Weke ew pîreka 12 sala li erdê û xwîn ji bedena wê diçû, hîviya wê tune bû ku ez nagêm te lê bes ez ê xwe bi dawê ebeyê te gînim. Bi îman banê kirê. Nedigihîştê. Îro tu li cî xwe lê tu nagê. Banê ke ê hewê xwe bi te gîne. Destî wî dirêj e. Hewê te xelas bike. Îro ez dua dikim miletê min tev da banga Xwedayê Îsayê Mesîh bike û rometa wî bibîne. Berî her tiştî rometê wî bibîne. Ji ber ku em mirov ege em rometê Xweda nebînin em gor fikrê xwe dimeşin. Amîn. Û ez dua dikim ji bo wan. Û ez dixwazim ez ji bo wan jî dua bikim. Amîn. Bi rastî jî gelê miletê me yê Kurd gelek ji kê tevaya miletê Kurd dilşikestiya hem di şer de hem di em bêjin di astengiya de nexweşiya de di her tiştî de miletê Kurd şerpirze û feqîr û belengaz e û rehetiya xwe nedîtine heta îro jî rehetiya xwe nedîtine. Ji ber wê kê jî kê bi rastî Em ji miletê xwe re dibêjin, heger bi rastî tu xwe rehetiyê xwazî, tu azatiyê xwazî, tu aştiyê xwazî, berî her tiştî gerek tu li Xwedê bipirsî, Xweda tu kî ya? Ber ku Xwedê tu çêkirî, Xwedê em çêkirina. Ê ku tu çêkirî karê te ava jî bikê. Ê ku tu çêkirî karê te re biaxivî jî. Ê ku tu çêkirî karê xwe diyarê te jî bikê. Ê ku tu çêkirî karê dîsa ava bikê tiştê ku di navbera te wî xerab bûye. Erê guneh ket navbera me wî, lê Xweda dîsa jikê gotiya, Ez hatime we bikim dostê xwe. Îsa Mesîh bê ez hatime we dîsa bikim dostê xwe. Ew bi xwe bû îsan û ewqa xaç, ewqa lêdan, ewqa ezab kişand ji bo gunhê me, ji bo bedena xwe de wî gunhî bişkênê. Ber ku ey bê gunh ew bû. Guneh nikarîbû ser wî kar bike. Berokê jikê bêje ê bê guneh ji bo gunehkara, ê bê sûc ji bo sûcdara hat. Ew berxê Xweda ye, ew nûr e, ew bê qisûr e. Êkî tenê bê qisûr bê karê neleta ku Adem, gunehê ku Adem bihat karê bişkênê, karê ser xwe kê. Îsa Mesîh ser xwe kir. Ji ber ku hew tenê ji guneh çênebûye, hew tenê kane rake. Amîn. Ji ber wê kê jî mirov hemû gunehkar e nikarê guneh rakê. Piştî guneh mirin hat. Û kes nikare mirinê betal ke Îsa Mesîh mirina ebedî betal kir ser me, ruhê me yê xelas bê. Bedena me, ji ber ku bedena me ji Adem e, wê bimirê mîna Adem. Lê ruhê me ji Xwedê hat. Em ji îro bi ruhê pîroz em hatin hilbijartin, Ruhul Qudus dibêjin, Ruh Qadîşê û xelkê me bijin, Ruh Qadoş bi zimanê Îbranî dibêjin. Ew ruhê Xwedan dikeve nava me, em tên morkirin bi ruhê Xwedan, em bi zarokê Xwedan her û her ew Xwedê soz daye ez ê bi ruhê pîroz hilbijêrim. Di vir de miletê me yê Kurd Ez hêvîdar im heke keçik bê, heke jin bê, heke xort bê, heke zilam bê, tu ki bê jî kê. Dilê xwe ji Îsa Mesîh re veke. Heger nexweşînê te hene, heger depresyonê te hene, heger em bêjin astengiyê te hene, problemê te hene, di çi aborî de banî Xwedê ke. Bêya Xweda, heger ku tu rastî Îsa Mesîh î, heger Îsa Mesîh tu rastî tu yî, Em jî kê dixwazin ku te nas bikin. Heger ku xwişka Felek, birayê Elî. Rastî dibêjin em em ji kê dixwazin. Xweda dibêjê werin biceribînin. Xweda nabêjê belkî dibê werin. Heger bahwer bike Îsa Mesîh dibêjê ê bibîne jî. Mesîh dibê dikarê çiya jî cihê wê rakî. Di vir de em daxwaziya xwe ji Xweda Mesîh dikin, ji miletê Kurd teva û tevaya cîhanê re, ji hemû mirovê dinyayê re bereket, pîrozî, xelatî, azatî, aşîtî, ber bê ew zarokê xwe tev de pîroz û bereket bin, ber ew nûra ku Xweda Mesîh hatî ser dinyayê û xwe qurban kir, ew xaç ser xaçê kir, ber ew xwîn di jiyana we jî kê îro diyar kirin ku ji bo we jî hatiye qurban kirin. Xwîşk û birê min hêjayê delal em spasiya we dikin. Xwedan Mesîh û bereket û pîroz kî. Em spas dikin ji bo temaşekirina we. Xwîşka Felek şadebûna xwe serhatiya xwe got ji bo miletê xwe ji ber ku hij we dikê dixwast bînê ser ziman çima Îsa Mesîh azatiya miletê me û çareseriya miletê me tev de ye. Her mirov hur e. Tu ne mecbûrî bakê Mesîh, tu ne mecbûrî Îsa bigerhê, tu ne mecbûrî banê Mesîh kê. Lê Ez karim îro bêjim te ne li xisarê yî gava tu banî Mesîh kê. Kesek te nabînê di mala xwe de kesek te nabînê. Baka dua bike her ser ne hewce here ser coka jî ser kaboka. Ji ber ku dibêje ban meke ban meke bi tenê bilxefe bila kes te nebîne li eno ez te dibînim. Amîn. Îro îro ez bêjim çavê xwe ji milet rakim ez ji milet natirsim. Lê ez ez ji wî tenê bitirsim çaxê ez ji wî dûr kevim. Çaxê ez te dûr im hîro. Ez hîro ez çavê xwe ji milet rakim. Ji ber ku ez te tenê dixwazim. Ez li te tenê digerim. Îro eger ez kê bimirim î li pêşê min dibe haciz ew jî ke bimire. Ew nika nefsê xwe xelas ke ke çawa gunê min rake. Gunehê xwe tenê bifekire û vegere. Tobe bike, gunehê xwe li xwe qebûl bike. Bibêje ez qûlê gunehkar im. Însan bes gunehê xwe li xwe qebûl kir ê Xweda rastiyê jî nas bike. Ji ber ku ev guneh dibe sebebî dûrbûna me ji Xweda. Eger ez gunehê xwe li ser xwe qebûl bikim bêjim ez qûlekî gunehkar im. Min pir şaşîtî kir, neheqî kir. Lê ez çaxê tême cem te, tu min pak bike, tu min bişo. Tu min bixeyrîne, va dilî kevir. Eger em dibêjin çi qam Xweda razî dikin kitab dibêje î birakî xwe got ehmaqo, ehmaqo. Bes va şorê hewceyî agirê cehenimê ye. Lê em nedibêjin ehmaqo. Em hemû tişt bi heqê hev de dikin. Ev ya tevê fasêle dîhare di ortê me û Xweda de. Lîra dibêjin were banke xwişk û birayê min bi rastî jî bêje Îsayê Mesîh te got, Werin ba min, westiyan û bargiran, ez ê we vehesînim. Ne got miletê Îzdî, ne got file, ne got mis. Were ba min hey tu, hemû milet, were, ji ber ku barî min î sivik e, ez ê barê xwe bidime te û ez ê ji ber te ve rakim. Hewk tenê kane. Xuda we hemiya pîrozî bike. Amîn. Spas xwişka Felek. Xuda te bereket û pîroz kê te malbata tev de. Em spasiya Xuda Mesîh dikin. Tu bixwazê dua jî bikî, dawiyê tu karê dua bikî ji bo miletê Kurd, ji bo miletê din jî kî. Kerem ke bixwazê. Amîn. Ya Xuda, ya Bavê pîroz, Bavê zindî, Xudayê dîwanê heqîqetiyê. Ez dua dikim û ez dilê xwe didim hember xaça te ya Xuda. Ji bo gelê xwe û miletê xwe ya Xuda. Tu Xudayê destpêkê û heta dawiyê de ye. Duh, îro û sibe de. Ya Xuda ez dua dikim ji bo hemû gelê min te nas bikin û rûmeta te bibînin û hizûra te bihesên ya Xuda. Tu çavê gelê min vekê. Berî her tiştî ya Xuda te hezkirina xwe nîşan bidê. Wek qasa te ji wan hez kir û te ji bo wan kurê xwe bi tenê te kir qurban û cirmê gunê wan rakir. Ya Xuda ez dua dikim tu selametiyê xwe bidî dilê wan û mehfeze bikê gelê me ya Xuda, xwişk û birayê me Êzdî. Di dilê wan ve hesînê gelek ew xemgîn in, gelek ew westiyan e. Ji ber ku hêvî li cem te tenê ya Xuda. Bi kerema xwe pîroz ya Xuda. Tu ji wan re bi alîkar bî. Ya Xuda ez dua dikim berî rojê dawiyê ya Xuda. ev mileta tevî pê navê te bimeşe û navê te bilind bike. Çawa te ez xelas kirim, malbata min xelas kir û rêya jiyana herheyî nîşanê min da ya Xuda, tu nîşanê miletê min tev de bike ya Xuda. Ez hirmetê didim te û rûmet ji navê te yê pîroz re yî bav ji niha heta dawiya dinê. Ez dua dikim bi navê Îsayê Mesîh. Amîn. Amîn. Spas xwişka Felek. Xweda me sê bereket pîroz kê. Her her tebê ez spas dikim ji boî seratiya te. Tu tevey program bûyî got Xwedan Mesîh navê werî bilind kirin ji bo miletê me yî Kurd heta jî kê. Got em ji miletê xwe dikin û heta got em sax in em ê ji miletê xwe re dua bikin, em ê ji miletê xwe re Her wext. Em ê destek bin û em ê miletê xwe hem bêz bikin û hezkirina xwe qet ji wan qut nakin heta roja ku em li ser vê erdê ne. Ji vê pêde jî kê Xwedan ji wan hez dike. Xweda pîroz bereketê xwe birê me tev de ê temaşevanê me û spasiya we teve dikim heta demek din heta heftiya din Xweda bixwaze ku em sax bin birayê Usama xelkê me yî berpirsyarê em bêjin Ê ew jî kê ê civîna ba kurdê bawervan em ê pê re bînin ser ziman em ê dîsa jî kê ji wer program em ê ser rûpela Mizgîn TV em bêjin vê derya ma dîsa jî kê em ê ji wer tevayî civînê bin ji bo hûn jî kê wî nas bikin û xwe birê me gelek hena ê ku dixwazin bêtir jî kê xizmet bikin ji nav miletê xwe yê Kurda ji bo hezkirina Xwedê ji bo miletê xwe ji bo miletê xwe hezkirinê bikin miletê me bigihîjin jiyanê. Bimî xêrê xweşiya Xweda Mesîh, Xweda pîroz û bereket bike û şeva we tev de bimînê xweş bi navê Mesîh her wer heya ebed.